هفدمê destpêkirina şoreşa Sûriye û pêlapeneberiyê ji Rojavayê Kurdistanê ber bi welatên cîran û Ewropayê bi taybet Herêma Kurdistanê ve ku beşê herî bêhtir ji Kurdan berê xwedan Herêma Kurdistanê wekî cihekî aram wekî mala xwe ya duyem û li bajar û dever û kampan neştecî bûn. Tevlî nexweşiya dûrbûnê û penaberiyê ciwanên Rojavayê Kurdistanê behremendiyên xwe bi xwe re hembêz kirin û berdewam kirin û gelek ciwanên wê serkeftinên hêja ji xwe û gelê xwe re dwarên xwendin, pisporî, kar û behremendiyan de li her cihî û di nav de li Herêma Kurdistanê tomar kirin. Yek ji van stêrkan jî qehremanê Kurd Hesen Mustafa, kurê gundewarê Dêrikê ye ku navê xwe bi tîp û mîdaliya zêrîn tomar kir. Roja 25 berçileya 2020 li îstikvan û qehremanê Rojavayê Kurdistanê Hesen Mustafa Hesen bi navê yaneya xwe yaneya dihokê ya kickboxingê beşdarî di qehremaniya kickboxingê de sîstemakê yek ya yaneyên Iraqê kir ku tê de 20 yaneyên Herêma Kurdistanê û Iraqê beşdar bûn û du rojan li bajarê Dihokê yê Herêma Kurdistanê hat lidarxistin. Piştîrikaberiyeke bihêz di hemî maçan de pêşmerge û lêstikvan Hesen Mustafa pileya yekem û mîdaliya zêrîn bi dest xist û ev serkeftin bi navê xwe û navê pêşmerge û serkeftinên Rojava û Başûrê Kurdistanê û yaneya Dihokê û gelê Kurd bi giştî tomar kir. Li îstikvan û qehremanê kickboxingê Hesen Mustafa Hesen ji daygibûyê 28 meha heştan sala 1996 gundê Girkê Selma yê gundewarê Dêrikê ye ji sala 2013 ve di pêla penaberiyê de ji Rojavayê Kurdistanê berê xwe da kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê û lê neştecî bû, zewiciye û du zarokên wî hene. Qehremanê Kurd Hesen Mustafa sala 2014 tevlî pêşmergeyên leşkerê Roj bûye bi erkê xwe di ber berevanî û parastina xak û gelê Kurdistanê de li gel hevalên xwe yê pêşmerge radibe û hestê wî yê kurdînî, netewî û viyana pêşmerge û behweriyên wan hişte ku berê xwe bide werzişa kickboxingê. Sala 2017 pêşmergeyê leşkerê Roj Hesen Mustafa di ber erkê xwe de dest bi behremendiya xwe kir. Navê xwe li yaneya Dihokê ya kickboxingê tomar kir û li ser destê rahînerê Kurd Salih Keko hate rahînan kirin. Piştî demekê behremendiya Hesen û serkeftina wî di vê werzişê de diyar bû stêrka wî geş bû û di gelek xolew qehremaniyan de li ser asta Dihokê beşdarî kir û 30 caran pileya yekem li ser asta Dihokê bi tenê di her du salên derbasbûyî de bi dest xistin. Lê hêviyên Hesen bi dawî nehatine ku hêviyên wî ew in serkeftinên mezintir û bêhtir bi navê xwe û gelê xwe re di paşa rojê de tomar bike.